Berî xwe bi qanûnekî bigire ji xeyrî qanûnê Qur'an her qanûnekî dîneke ew jî dibin ji dînê wan. Gerek Müslüman şiyar bin nexapin bi wan hîlê wan. Qur'an û Kabe ji me re ne çankaya û pût meclîsî. Qur'an û Kabe ji me re ne çankaya û pût meclîsî. Qur'an dibê hukmê Xweda ji xeyrî wî delalet e. Hinek kafir jî dibêjin hukm temam ê millet e. Lewra ev kafir naxwazin dewlet bibe şerîet e. Eûzü bîllâhi mineşşeytanirracîm. Bismillahirrahmanirrahîm. İnnel hamdelillâhi ve nehmeduhu ve nestaînuhu ve nestagfiruhu. Neûzü bîllâhi min şurûri enfusina ve min seyyiâti a'mâlina. Men yehdihillahu felâ mudille leh ve men yudlil felâ hâdiye leh. Ve eşhedü en lâ ilâhe illallahu rabbi vahdehu lâ şerîke leh ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resûluhu. Emma ba'd. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ey temaşewanî hêja, ey birayê min ê hogirê min ê ezîz û oldar. Xwedayê Teala nesîb ke îro me ser ziman biştexilin. Ziman hukmê gora Qur'ana mubîn çi ye? Însanek ku li gora zimanê xwe biştexe, xeber bide veya li gora miletê xwe, welatê xwe û gelê xwe li gora nakê urf û adetê wan nakê Xwedê lê derê weya çiqa ziman û lewn û reng ser wê alemê hene eceba ayetin ji ayetê Xwedayê Teala hukmê li gora Îslamê çi ye? Em ê li ser wê nakê biştexilin, xeber bidin, Xwedayê Teala nesîb ke em ê li ser vê meselê, vê mevdûê em ê şor bikin. Resûlullah sallallahu aleyhi we selem di weda hecî de wextê ku 120 hezar mumîn, musliman, însanê bawerkar û oldarê Îslamê, sehabê Muhammed aleyhîsselatu weselam di heca weda de li dorayê civitîn, ciwidîn, bûne bûne govek, komeke pir zêde, Resûlullah sallallahu aleyhi we selem xîtabek li wan kir û ji vê xîtabê re dibêjin weda xutbesî. Resûlullah sallallahu aleyhi we selem di vir de munebîhateke pir muhîm dide mumîna û muslimana dibe ey însanno, ey ew însanê ku bawer bi Xwedayê Teala anîne, ew însan vê qenc bizanbin ku Rebbê we yek e, ê ku we xuliqandiye Xwedayê we yek e û bav û kalê we jî yek e û ereb ê ku ne ereb bin ji wana kê, ê ku ne ereb bin ji ereba jî mezintî û bilintiyeke wan tune. Ê însanê spî mezintiyeke wan ser reşa tune, ê reşî mezintiyeke wan ser spiya tune. Li ba Xwedayê Teala mezintî û bilindayî bi teqwayê ye, bi îxlasê ye, bi xewfa Xwedayê Teala ye. Yanî Îbnî Hîb Ehmed bîn Henbel di Musneda xwe de 411 de wiha gotiye, Yanî Resûlullah sallallahu aleyhi we selem esabiyet û irqçîtî û milyeçîtî ser rûyê alemê rakiriye. Zaten însanekî guneyarê zimanê mileta bike welewkî kurda, welewkî tirka û ereba û çerkeza, welewkî ermenî û welewkî welewkî cihû, welewkî jî yanî belûcî, welewkî zirav û zimanê kurmancî weke zazakî, kurmançe weye, kurmancî weya şêx bizin, soranî, lorî, hewremanî veya belûcî yanî neyartî û dijmintiya wan bike û bixwaze ku wana biqelîne, hunda bike, ser wê alemê rake, Evêne erqçitiya esabiyetê Îslam vê kufr dibîne. Ey temaşewanê hêja, ji bo li ayetî kerîma ke di Qur'ana mubîn de heye, ayeta Rûm 22 a de Xwedayê Teala dibê temamê ziman û zirav û însanê ku lîsan daye wana kê pê xeber didin, şor dikin, diştexilin. Ew qa Ziman û lehçe û zirav temam ayetin ji ayetê Xwedayê Teala ê ku we ayeta hunda bike û wan asîmle bike ser wê elemê rake û wana îxanetê li Xwedayê Teala dikin, îxanetê li dînê Xweda dikin weke ku dijmintiya Qur'ana pîroz, Qur'ana mubarek dikin, eynî wilo wextê ku asîmle ser miletekî, qewmekî û zimanekî bikin, Eynî keza fehşîst in, erqçî ne û dibine dijminê Xwedayê Teala û heta Nebî eleyhî selat we selam si hedîsê xwe yê sehîh de dibêje, Însanê ku îk dawa esabiyetê û erqçîtiyê û milyeçîtiyê kiriye şeytan e, Xwedayê Teala bi sebebî wî helak kiriye, heta gotiye Rebbil Alemîn gotiye ez ji agir im, Adem ji axê ye, agir ji axê bilindtir e, agir ji axê mezintir e û diha şeref û heysiyeta agir ji axê mezintir e. Bi wî sebebê îsyan û masiyeta xwe derxistiye meydanê. Ji bo wilo Resûlullah sallallahu aleyhi we selam em ê di nava vê mevdûê de jî em ê bibînin ku Pêxember aleyhî selat we selam însanê ku irqçîtiyê û milyeçîtiyê bike. Û zimanê ku di nav wan de hebin wan asîmli bike, asîmle bike û nehêle ku xeber bidin, nehêle ku zarokyanekê wî zimanî bielmin û ji bona wan hunda bike, mucadelê bike, ew însan di agir de ye û li ba Xwedayê Teala ne ser Îslamê û sunneta Muhammed eleyhî selat we selam û Qur'ana mubîn davije pişt xwe dibe dijminê Xwedê, ew qa yanî meselake muhîm e, însanekî ehlê îman û Îslam nikare irqçitiyê bike. Wextê ku însanekî musliman irqçitiyê bike ewîna dijminê Xwedayê Teala ye. Ji bo wilo ez kurmanc im. Yanî ez kurd im. Ez kurd im bi lehça kurdî diştexlim. Yanî lehça min kurmancî ye û zeravê min torîtî ye. Îro Xwedayê Teala ev qeder olarak daye min û ez ji vê qedera xwe razî me. Ez ez elhemdulillah dibêjim ya Rabbî çawa te min kurmanc û kurd olarak şandiye dunyayê tu min afirandiye te te min ji diya min jîn daye û min welidandiye ez wilo qebûl dikim û ez îman tînim. Wextê ku kurmancek welew kî turkek welew kî milletekî dî ku zimanê ku Xwedayê Teala dayê kiriye nesîb kiriye qeder jê re ku beyen neke û jê eyb bike ew însan îman bi Xwedê û Resûlî naniye. Çunkî di vê ayetê de jî vê gamê bixwînin Xwedayê Teala dibê temamê rengê însana û zimanê însana ayetin ji ayetên Rebbil Alemîn, ayetin mîn ayetul Rebbil Alemîn yanî însanek wextê ku wan dijmintiya zimanê xwe Bav û gelê xwe bike, ewîna dijmintiya Xwedayê Teala jî dike. Birênin temaşevanê hêja Xwedayê Teala Rûm sûresî 22 duduwa de wiha dibêje, Ve mîn ayatihî xelqus semawatî wel ardî ve îxtilaful elsinatîkum ve elwanîkum mîn înne fî zalîke le ayatî lîl alemîn dibêje, Erd û asîman û çiqa tiştên nav de hene ê ku xuliqandiye û afirandiye Xwedayê Teala ye. Ê ku ew afirandiye û xuliqandiye Xwedayê Teala ye. Çiqa ziman û rengê însana hene jî ew jî ayet in ji mîn ayetê Xwedayê Teala. Yanî Xwedayê Teala îro kurmancî ayeteke Xwedayê Teala ye. Weke Qur'ana pîroz, weke Qur'ana mubîn çawa li ba Rebbê min ayet e em bê şik û bê şuphe qebûl dikên, îro zimanê însan jî ayet e, ayeteke Xwedayê Teala ye. Însanê ku wê ayeta Xwedê hunda bike û asîmle bike û ser wê elemê rake, ew weke ku Qur'anê tehrîf dike, dijmintiya Qur'anê dike li ba Xwedayê Teala sûncekî mezin e. Ji bo wilo ey temaşewanê hêja, ey birayê min ê ezîzî kurd, gereke însan zimanê xwe xwedî lê derê. Gereke wî zimanî bike ku zarokî wî nakê, za neviyî wî nakê û piştî neviyî wî nakê, neviyê neviyê wî nakê ji wî zimanî ji bîr nekin û bielimin û xeber bidin biştexilin. Wextê ku însanek eyb bike û kurmanc be û zarokê xwe bi tirkî mezin bike, Ew însan demekî Xwedayê Teala ew qedera ku daye jê ne razî ye û wê qederê piçûk dibîne û xwe heqîr dibîne û zarokê xwe xwe zimanê xwe û bav û kalê xwe nezan dibîne, diçe bi zimanê hinek qewmê dî û miletê dî digire û zimanê xwe terk dike û xwe asîmle dike. Ema Resûlullah eleyhîsselatu weselam di hedîsî şerîf de çi dibêje? Ê ku eslê xwe înkar bike Ewîna ne ji me ye, ê ku eslê xwe înkar bike, şeytanekî bêziman e dibêje. Gerek însan xwedî li zimanê xwe derê ama xwedî li dînê xwe jî derê. Gerek îslam û ziman û însan rê û rêberiyayî reng û lewnayî nake jê re şeref be, heta zimanê me rûmeta me ye. Zimanê me ji me re şeref e. Zimanê kurmancî û kurdî Ji min re şeref e, zimanê tirkî û lehçî û ziravê nake jî ji birakî min î tirk re şeref e. Yanî kesek gerek e zimanê xwe ji zimanê dî meztir nebîne, kesek xwe mezin bibîne û êdî heqîr nebîne. Wellehî ez ê vê bêşek û bêşûphe bêjim, kîjan dewlet û kîjan millet asîmîlasyonê ser miletek û qewmekî dî bike, ew zalim e, ew mustekbîr e, ew dijminê Xwedayê Teala ye, çunkî Xweda qebûl nake. Binê li vê ayetê Rûm 22 de çi dibêje, Ve mîn ayatihî Xelqu semawati wel ardi we îxtilafu elsinatikum we elwanikum inne fî zalike le ayatin lil alemîn dibêje. Yanî Xwedayê Teala dibêje erd û asîman û tiştê di nav de tev ayetê Xwedayê Teala ne. Tev Xwedayê Teala ji tinebûnê aniye hebûnê û çiqa ziman û rengê însana jî spî weya reş veya Efr û Efrîqa çi ziman û reng hebin ew jî tev Boyaxa Xwedayê Teala ye û zimanê Xwedayê Teala ye û ayet ji ayetê Xwedayê Teala weke Qur'ana Mubîn, weke ayetê Qur'anê çawa lîsan hukmê Xweda ye, çiqa zimanê ser wê alemê hene welewkî kurdî, welewkî tirkî, welewkî erebî, welewkî cihûtî, welewkî ermenîtî, welewkî yanî çiqa farisî û erebî û kurdî û belûcî û ondan sonra urdî û Çiqa ziman û lehçe û ew kebin tev ayetin ji ayetê Xwedayê Teala ne û heqê we ayeta heye ku ser wê alemê bijînin û heyata xwe bidomînin. Gerek însan jî nebine manî. Îro ev dewlet ku dijmintiya zimanê kurdî dike aslinde ne dijmintiya zimanê kurdî dike, dijmintiya Xwedayê Teala dike. Û ez ji vir jî bangî birayê xwe yê tirk dikim, îro ev dewleta ku tu di nav de ye teedê û jînê û asîmliyê ser zimanê kurdî dike ku tu jî hîzmet jê re bike, tu jî zalimekî weke wî ye. Binê ayeta Xwedayê Teala Hucurat deha de çi dibêje, Înnemel mu'minûne îxwetun. Mumîn tev bira ne, welew kî kurmanc, welew kî spî, welew kî reş, welew kî Efrîqa, welew kî esmerê Ortadoxê, welew kî spîyê Ewropa, hîç ferq nîne, înnemel mu'minûne îxwetun, temamê mumîna bira ne, feaslîhû beyne exeweykum, nava birayê xwe rast bikin, wextê ku sulh nekeve nav wan kê wê sulhê bînin, wextê ku yek te'dîl yekî bike, xwedî li wî birayê xwe derên, nehêlin ku ew zilmê bikin. Aslinde îro asîmla kurmancî heye û dewlê xeyrî îslamî ku îro dewleta tirkî, dewleta tirko ne îslamî dewlet e, xeyrî îslamî ye û wana kê asîmlê jî dikin ne li gora îslamî û însanî û wijdanî dikin û li gora esabiyetê irqçitiyê û kapîtalîzmê li gora wesfê irqçitiya xwe dikin dixwazin ku wî zimanî hûnda bikin û heta têdî söylemeka tirka her dibêjin dunya bütün dunya tirk olsun, êdî dibê bütün dunya îngilîz olsun, êdî dibê bir ber dunya temam vî zimanî biştexile ev tev zalîmtî û zulm e, ev tev şop û riyê şeytan in. Kurmancî Xwedayê Teala nesîbî kurda kiriye wê kurd bi kurmancî bi kurdî biştexilin, Xwedayê Teala tirkî nesîbî tirka kiriye ew jê bi tirkî biştexilin, şopa xwe ser zimanê xwe bibin û ereb jî wilo û faris jî wilo, însan bere zimanê dayika xwe bielme, Peyre bere bi tirkî jî bielme, peyre bere bi erebî jî bielme, peyre bere bi îngilîzî, farisî jî bielme. Çiqa tu bi zimana bielme ewqa şeref e, ewqa jî bazinekî distê te ye, milê te ye. Lê wextê ku tu zimanê xwe eyb bike û tu tu zarokê xwe, ewladê xwe ji vî zimanî qut bike, wellehî tu jî tu jî bêgoman ya bi zanebûn ya bêzanebûn tu dijmintiya Rebbê xwe dike, tu tu ayetê ku Xweda daye zimanê te, ew rengê ku Xweda daye te tu begen nake, Tu jê ne razî ye ji bo lo te tu dixwaze ku zarokê te wî wê rê wê rê wê şopê wî zimanî nemeşînin ew jî zulmek e û Xweda jê însana ji wî alî ve ne razî ye. Ji bo lo înnemel mu'minûne îxwetun dibe temamê mu'mîna bira ne feaslîhû beyne exeweykum nava birayê xwe rast bikin wetequllah ji Xwedayê Teala bitirsin bere xewfa Xwedayê Teala tirsa Xwedayê Teala li ser dilê we be zulm û te'dîl birayê xwe yê misliman Birayê xwe yê Kurd û Tirk û Ereb û Çerkez û Faris û Şîşan çi qewm hebin zulm û te'dê li wan nekin, le'ellekum turhemûn, eger ku win ji Xwedê bitirsin û tiştê ji bo nefsa xwe dixwazin ji bo birayê xwe yê Kurd jî ji bo birayê xwe yê Tirk jî bixwazin, hinganê rehmeta Xwedayê Teala bêşek ew ê bigihê we. Ev ayet wilo dibêje, Hezretî Enes rîwayet kiriye, Nebî aleyhî selat we selam, Est'îzû bîllah, wiha gotiye, La yu'mînu eheddukum, yek ji we ne mu'mîn e, hetta yuhibbu li exîhî ma yuhibbu li nefsîhî, dibê yek ji we ne mu'mîn e, heta ku tiştê ji bo nefsa xwe dixwaze, ji bo birayê xwe jî nexwaze, ew însan bê heq, bê şek û bê şuphe bi heqî îman neaniye. Yanî ey temaşewanî hêja, ey birayê min î kurd veya birayê min î tirk, wextê ku îro birayê te yî kurmanc te'dê bibîne kurd te'dê bibîne zimanî asîmle bibe zarokî nakê bibin di yû boya de mezin bikin wan ji eslê wan ji hiqûqê wan nakê ji dê û bavê wan nakê qut bikin û tu jî vêna heq û hiqûq bide van zalima wellehî tu jî dibe tu jî dibe zalim û tu jî bêşek bi heq nebûye mumîn. Demekî tam bê bi mena wê te îman bi Xwedê û Resûlî naniye mena vê hedîsê jî wiha ye. Îro her ziman ayetê Xwedayê Teala ne, heqê kesekî tine wa ayetê Xwedayê Teala asîmle bike, hunda bike ku însan nikaribin wa ayeta biştexilin, ti heqê kesekî tine ne ê kurda, ne ê tirka, ne ê ereba, ne ê farisa, ne ê îngilîza, ne ê ê dîteva. Îro el dinyaya dirênin temamê milet û gel û ziman wextê ku dewlet nedî te'de zimanê wan diba, Li ser wênakê filîma çêdikin, tiyatroya çêdikin û heta êvarî ajîtasyonê dikin û propagandayê dikin. Tê bîra min mesela 1984 a pênca de mesela min trt hebû hinganê ev ev qenalê özel xusûsî tune bûn. Trt de daîm behsa Zulm û te'da ku li Yûnanîstan û li Bulgarîstan li ser Tirka dibû behsa wê dikirin, digot navê gundê wan de giş dikin, navê zimanê wan yesaq kirine nahêlin bi xeber bidin, wan asîmle dikin, wan heq û hiqûqê wan dikin, lê bê şek û bê şuphe eynî însan wê zulm û te'da xwe jî li cenûbê Tirkiyê di nav Kurda de li Kurmanca dikirin, Kurd asîmle dikirin. Demek însan gereke ne wilo be. Însan tiştê ku ji bo nefsa xwe naxwaze gereke ji bo temamê muslimana, kurmanc û ereb û faris çiqas ziman û zirafe bin gereke ji bo wan jî nexwaze. Tiştê ji bo xwe jî bixwaze gereke ji bo wan jî bixwaze. Ema însanê ku zatenî ne mumîn in esabiyet, rêya, şopa, irqçîtiyê didomînin birayê ezîz. Însanekî ku mumîn be vê rê na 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 diecibîne, ne pey vê rê diçe û te'dê û zulmê jî naxwaze ku li temamê birayê wan ê ezîz bibe. Di ayete Qur'ana Mubîn de Ya eyyuhen nasu inna xeleqnakum mine zekari we unsa Xwedayê Teala dibê ey însanno me we ji dêk û bavkî xuliqandiye. Yanî hûn temam xuliqandina wan, afirandina wan Hezretî Adam û Hawa ye. Kurmanc jî, ereb jî, faris jî, tirk jî, îngilîz jî, rus jî, çiqas ziman û ziravê ser wê elemê hebin, çiqas zimanê ku tê xeberdan reng û lewnê dinyayê hebin, tev dê û bavê wan yek in dibêje Xwedayê Teala. Û dibêje, Xwedayê Teala dibê me we me we kire gel, kirine milet, kirine eşîret û qebîle û famîlya û mal û malbat û malê mezin ji bona ku hûn çi bikin, hûn ji hevdî fehm bikin, nava we de muhebetek, Eşqek û tiştekî baş çêbibe, lê bê goman îro em dirênin ku însan tam eqsî dikin, her kes zimanê xwe ji zimanê dî mestin dibîne, mestir dibîne û dixwaze wan asîmîle bike. Ev jî zulmeke pir mezin e ey temaşevanê hêja. Ji bo lo Hucurat ayeta 13 de Xwedaya Teala sebebê ziman û eşîret û qewm û milet ji bona ku însan ji hevdî hes bikin, muhebbet nav wan de çêbibe, xwedî li hevdî derên dibê. Ji bo lo me ew ziman xuliqandiye. Me ev ayet çêkirine, lê însan biya şeytan û biya îfrîda û biya dijminê Xwedayê Teala dike, esabiyet û asîmîlasyon û zulm û te'dê li ser wa zimana dike, ew jî zulmeke pir mezin e, ew jî şopa şeytan e ne şopa Xwedê û Resûlî nake ye. Di ayeteke dî de jî Nîsa yekê de bêgoman Xwedayê Teala Est'îzû bîllah wiha dibêje, Ya eyyuhen nasu teqû rabbukumul-lezî xeleqakum min nefs. Wahideti we xeleqe minha zewceha we bethe minhuma ricalen kethîre we nisâe we tequllâhellezîne tesâelûne bîhî wel erhâme innallâhe kâne aleykum reqîba. Ey însanno! Ê ku we ji nefseke tenê xulqandiye Rebbil Alemîn Xwedayê Teala ye. Ji wê jî zarok û eşîret û qewm û millet û aîle û famîlya û ji wanakê jî zêde zêde kiriye Rebbê we ye. Li ba Rebbê xwe bi teqwa bin, zulm û te'dê li kesekî nekin û Xwedayê Teala dibêje Xwedayê Teala dibêje bona ku di nav we de muhebbet û alîkarî û dostanî çêbibe me aîle û me aîle ji we re xuliqandine, eqreba çêkirine û li ba Xwedayê Teala ji teqwê dûr nebin Û bê şek û bê şuphe Xwedayê Teala her daîm ji we xeberdar e, saqin eqçîtiyê û esabiyetê nekin, ê Nebî eleyhî selat we selam cu Cundeb bîn Ebdullah el Becel di rîwayeta wî de dibê Resûlê Xweda eleyhî selat we selam wiha gotiye, Est'îzû bîllah, Muslîm îmare 57 de, Kê irqçitî bike û propaganda irqçitiyê bike û li qabîliyetçilik û irqçitiyê bike û ji xwe pêvtir kesekî tehemûlê li wan neke, dibêje ew însan di bin wê ciwatê de bê kuştin, ew riya wî rêka batil e, mirina wî mirina muşrîka ye, kafira ye dibêje. Yanî însanekî ku propaganda irqçitî û miliyetçitiyê bike, însanekî ku irqçitiyê bike qewmê xwe û miletê xwe ji miletê dî mestir bibîne, wa miletê dî asîmle bike, bê îlle hûn jî bibine tirk, Îlle hûn ê gereke bibine tirk, gereke zarokê we bi kurmancî nestexlin, hûn ne kurd in, hûn tirk in. Heta tê bîran di 1991 de Genelkurmay Başkanlığı bavê Muxtar e îca jê re ew kes şandibûn. Wilo kaxitek şandibûn digotin digo kurmanc, digo kurmanc aslında tirk in. Digo kîjan tirk in? Tirkê çiyayî ne digo. Wextê ku digo li çiya de berf û boran û firtina û bilmem qas ew kene, digo wextê ku li per li pêl berfê kirine gotine qert û qurt û qert û qurt û qert û qurt peyre bûna kurd. Eynî wilo ye ez dikir. Irqçîtî ev qa pîs e, ev qa bê bêîzzetî ye. Ez pê keniyam go ya Rebbî ji xwe go eger go em em kurmanc, em kurd go em mensûbê miletekî bin ew jî faris in. Ew jî aryan in. Çima em mensûbê zimanê me bîle ne wekê hevdî ye, rengê me bîle naşibe hevdî. Win win çekî gozînî ne, em em esmer in, em em zarokê Mezopotamya, zarokê Hezretî Îbrahîm eleyhîsselam in. Çawa çi eleqa me ji hevdî ne û serê çiya geriyane û li pêr berfê kiriye qert û qurt we bi zorê kirine kurd. Îca yanî zulm û te'de her daîm hûn danabe û Nebî eleyhîsselatu wesselam ê go ser irqçîtiyê şer bike û ê go ser irqçîtiyê propagandê bike, ê go bixwaze go ziman û millet û qewmê dî helak bibin ser wê alemê bê nesîlkirin. Ew tev esabiyet dawasî gotmiş ku tev xayîn û zalîm bûn, tev li ba Xwedayê Teala firotîn in. Eynî keza Ebû Dawud Edeb 111, 112 de wiha dibêje, Esteîzû bîllah Nebî eleyhî selat we selam dibê ku bangî erqçitiyê bike ne ji me ye, ê ku ala erqçitiyê rake ne ji me ye, ê ku di riya erqçitiyê de herbê bike ne ji me ye û ê ku di riya erqçitiyê de bê kuştin jî ew di cehnemê de ye. Erqçitî wilo tiştekî pîs e. Ji bo ey temaşewanî hêja em elhemdullah em kurmanc in. Em kurmanc in me bawer bi Xwedayê Teala aniye. Wellehî piştî ereba qewmê ku bi îslamê muşeref bûye kurd in. Kurd ne weke miletê dî bê herb û bê bê cend û bê cedel jî îman bi Xwedayê Teala anîne û bi şerefa îslamê bi şeref bûne. Er berê me temamê berê Hezretî Muhammed eleyhî selat we selam Temamê milet û qewmê dinyayê her kê bi zimanekî diştaxilî, her kê dînekî wan hebû, ê kurmanca jî zerdûşî bû û û filletî bû. Ema bêşek wextê ku Muhammed eleyhî selat we selam hat, Xwedayê Teala hukmê wa kitêbê dî îptal kir, kurmanc bi îslamê bi şeref bûn, temama îman bi Xwedê û Resûlî anîn û bi şerefa îslamê mezin bûn û bilind bûn. Û ji wê rojê û heta îro jî hizmet dane îslamê, belkî bi seda dewletê kurdî, Çêkirine û belkî bi hezara alimê muezzem mezin ji nav wan derketine weke Îbnî Îshaq, weke Molla Camî, weke Îbnî Teymiye, weke yanî hema hema ewqas zêde hene kî nayê navê wan nayê jimartin, weke weka alimê mezin heta hinek kitêba de digot Îmam Ebû Henîfe bîle kurd e yanî ew jî faris veya kurd digot ji her du zimana her du qewma yek e. Xwe bi qanûnekî bigire ji xeyrî qanûnê Quran her qanûnekî dîneke ew jî dibin ji dînê wan. Gerek misliman şiyar bin nexapin bi wan hîlê wan. Quran û Kabe ji me re ne çankaya û pût meclîsî. Quran û.